شەڕ وێرانی خوێنڕژاندن کینداری و زکرەشیە بخۆرەتینە شەڕ خەونێن بچووک و مەزنان ji bo jiyaneka birûmet û sade têk dibe şer ku wek navê xwe ya hêviyên keç û xortan dide ber bayê û bajarên bedew û spehî dike kavil û tar û mar dike şer dilkevira mirovan ji xwezaya wan ya resin dûr dixe û hov û dirindeyan di nava wan de diçîne şer heyfhelanînê ji xwe re dike armanc û her tiştê xweşik talan dike di edebiyata Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê de mijara şer û cengê tê behs kirin cegerxwîn di dîwana xwe ya sewra azadî de bi navê kî divê şer kî divê selam ango aştî dibêje hevalên delal û hêja û dîn divên selam gulçîçek û gulnaz û nesrîn divên selam av avanî sera û xanî divên selam tim dilovanî û însanî divên selam evîndar û şêrîn û zîn divên selam ew mirovên dîn û nezan tim dixwazin şer ê bêdîn û îman û wijdan dixwazin şer ên divên kuştin û talan dixwazin şer xwedî mal û fabrîkên giran dixwazin şer koledar û dijminê însan dixwazin şer şer herdem pêk tînî zor û zilm û koledar şer pêk tînî giraniya dexl û dan her car şer wêran dikî xan û kavil dikî dîwar şer pêk tînî dijminî û qêrîn û hawar şer medkî belengaz û reben û bêçar dîlan û govend û pez yan we şer divê we bexçe û bistan û rez yan we şer divê we kuştina dêwê terez yan we şer divê we serbestiya meblez yan we şer divê we divê bijîn hûn ew ez yan we şer divê mijara cengê di helbesta nû de jî cih girtiye helbestvanê genc ciwan nebî di helbesteka xwe de behsa cengê dike û dibêje ceng sibehan radwesta tu dikarî li çoban guhdarî bikî ger ji nişka ve li çepî bajêr teqîn çênebe nehejîne pergalên bajar bi xwe re xweziya te bi dînbûnê jî dikarî li feyrûzê guhdarî bikî bilind bikî tembûra lawê remo bigirî govendeka kurmancî germ ceng bişeve min ji te re got li jinan binhêre cilên mêrên xweyên şûştî bi têlan ve dadleqînin binhêre wexma cengê direve tifingên xwe paqij dikin mêr çaya xwe vedixwin li zarokan binhêre qelpaxê guleyeka vala li kolanan nehştin ev lîstika wan ya nû ye ez jî weke zarokekî her têk çûyîme kêmtir ji hemî hevalên xwe guleyên vala didim hev Besa Mustafa Rûdaw